Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên delal, ev dersa me ya heştê ye ji gotinên pêşiyan yê cîhanê. Em guhabiyî gotinên pêşiyan yên ereba. Me ders jî jê kiribî, ev dersa me ya didwe ye ji gotinên pêşiyên ereba. Yanî dersa me ya heftê ye, lê belê ve du derse em ser gotinên pêşiyên ereba ser kinî. We heşku me jî gotî gelek ev peyivên ereba hate girtin ji ayet û hedîsan, ji ayetên Quranê, ji hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hatine girtin. Yanî manê me ayet û hedîs erebî ne, wê qasê gelek derb û meselên ereba, gotinên pêşiyên yê ereba gelek jî wa ji ayet, ji hedîsên Pêxemberê Xwedê bi taybetî hatine girtin. Dibêje hestiyê ezman tinîne lê belê hestiya dişkêne. Ezmanê insana, ezmanê devê oda we piçi gûşt e bê hestiye lê belê carna bi sebebê hestî şkênandina hestiyê mirova yanî mirova dide kuştin. Yanî hestiyê zemanî, lîsanî tinîne lê belê hestiya dide şkênandin. Bêje belê şûna zimanê te bişamite bila lingê te bişamite. Yanî şamitandina lîsanî ehwentir e, siviktir e şamitandina lingî. Lingê me bişamite, mû bikeve derya mû bişkê jî dîsa şamitandina ezmanê me tehlûka wê hindirtir e. Yanî şemitandina ezmanî xirabtir e şemitandina lingî. Bila lingê te bişemite, bila ezmanê te neşemite. Yanî ezmanê te bila xeta neke. Ezmanê xwe xeta neke. Bêje, Selametul însan fî hifzil lîsan. Selametiya însanî muhafizekirina ezmanê wî de ye. Heke xwe ji ezmanê xwe hebe, yê bînim selama. Selameta selameta însanî li parastina ezmanê wî de. Ezmanê xwe biparêze yê bînim selama. Dibêje Xwedê du guh dane te ezmanek. Ji bo çi? Do tu du cara guhê xwe bidî ji tevaya xelkê, nasihetên baş, tu du cara guhê xwe bidî tu carekê bipeyivî. Yanî divê diqetê xwe mû guh bide tiştên baş, mû carekê bipeyive. Yanî behrekê mû bipeyive, du behra guh bide pê. Çimku Xwedê du guh du guh dane ma û ezmanê tenê dane ma. Mana wê çi ye? Du cara guh bidê, carekê bipeyive. Bêje, Îştexaliya rast ne hewce sondê ye. Îştexaliya te ya rast, mirovê îştexaliya yê rast ne hewce sond bixwe. Mehtaca wî va sondê va nîne. Belê, bêje, Zayîn mizgîniya yanî xebera mirinê ye. Wextê mû dizê, wextê mû vê dinyayê, ketina dinyayê zayîna insana xebera xebera mirina wî ye. Mirovê vê dinyayê çavê xwe vê dinyayê veke miheqeq yê bimire. Yanî zayîn ketina dinyayê xebera mirinê ye. Bêje, kesê bêdost wey rastê pê çep e yan jî çepê pê rast e. Yanî ew kesê dostê wî tune be wey ew zendê rastê çepê wî tune be yan jî zendê çepê rastê wî tune be. Dostê bêdost weke rastê pê çep e û yan jî çepê pê rast e. Yanî mirovê bi milkê tenê çawa nikare heyata xwe sehî lê bidomîne, mirovê dostê wî tune tenê ji vê dinyayê de ew jî nikare heyata xwe sehî bidomîne. Dibêje lil cudranî azan, lil cudranî azan dengê dîwaran jî şey guhê jî dîwaran jî hene. Yanî têkel kurmanc me dibêje dar û devî bi guh in, dar û devî bi guh in. Yanî guhê derya jî guhê dora jî heye yanî wextê mû ştexiliye mû xefikiye lazim e sehî mû dora xwe nêre kes wê xefa ma seh neke dije lil cudranî azan. Guhên dîwara jî hene. Yanî guh muhtemel e hin pişt we dîwara de guhê xwe bidin wan. Dem hoş xwe hebe. Dibêje, Ed-dunya mezre'etul axire. Dinya welatka axiretê ye. Tu çi li vê dinyayê de biçînî, tê li axiretê de wê cevînî, tê wê biçinî, tê wê dest xwe bixînî. Ev hedîsa Pêxemberê Xwedê ye aleyhi selam aleyhi hatiye. Belê, dibêje, Dinya ji bo însanî ye, dinya ji bo xizmeta însanî ye, lê mixabin însan xwe kiriye ji bo dinyayê. Dinya ji bo însanî ye, yanî ji bo xizmeta însanî ye, lê belê mixabin însan xizmeta dinyayê dike û xwe kiriye ebdê dinyayê, bîra xwe axireta xwe qewî nayîne. Bêje, kesê ketî dostê wî nîne. Kurmancî wan dibêje, dostê ketiya nîne. Ketê kesê ket dostê wî nîne. Bêje, ew kesê bê perwerdahî, bê eğîtim, bê perwerdahî weke bedena bê ruh e. Ew bedena bê can, ew cesedê bê ruh û bê can çiqa aciz e, çiqa mesela îqtidara wî quweta wî nîne, ew mirove eğîtim nedîtî, nehtî perwerdekirin weke bedena weke bedena bê ruh e. Bêje, kesê guhê xwe biştexaliya xelkê yê jina xwe zû berde. Yanî guhê xwe biştexaliya cîrana, eqrêbaya, yanî guhê xwe biştexaliya xelkê yê jina xwe zû berde. Yanî neqeba wê xirab bibe yê mecbûrî berdana jina xwe bê, jina xwe yê jina xwe berdide û guhê xwe nede ştexaliya xelkê. Bêje, çûkik Ya destê ma de çêtir e ji deh çûkên ser çiqlê darê. Çûk, çûka destê ma de moşxara girtî çêtir e ji deh çûkê ser çiqlê darê. Em tişta di destê xwe de lazim û qîmetê bizanbe. Bêje ew feqîrê destvekirî dewlemendtir e ji wî dewlemendê destteng. Wê werê kund. Ew dewlemendê ne dixwe ne dide kesê yanî feqîrtir e ji wî feqîrê destveker. Yanî ew pişa destê wî dixwe îstîfade jî dike yanî ew dewlemendê destê wî destê wî siqi destê wî teng wen feqîrtir e ji wî dewlemend wî feqîrê destê wî firah. Belê, dije ew kesê ji hemî kesa bêaqiltir û acîztir, acîz û bêaqiltir ew e ku hukmê xefa xwe nake, nabe hakimê hakimê ser xefa xwe, yanî xefa xwe zeft nake, xefa xwe nagire û de eştewarî devê xwe nagire, xefa xwe eşkere dike. Ew aciztirê insana ye. Yanî zeîftir û aciztir û bêaqiltirê insana kî ye? Ew ê ku nekaribe xefa xwe biparêze. Bêje, barana barana herî bereket, ji hemî barana berekettir xwêhdana ehniya ma ne. Xwelî dilûp, xwêhdilûpê xwêhdanê ji ehniya ma bên, ev barana herî herî bereket e. Barana ji hemî barana berekettir xwêhdana ehniya ma ne. Kurdana rûyê ma ye, ehmiyê ma ne, weke boranê bibare, yanî boran, wek boranê ji ehmiyê ma biherike, xwehdan ev borana ji hemiya berekettir xwehdana ehmiya ma ne. Belê, bêje palewanê ji hemî kesa palewantir ew ê ku karibe bikaribe nefsa xwe, bikaribe erna xwe, yanî erna xwe Bikaribe erna xwe, bikaribe erna xwe biqurtîne û wey wenî guhê guhê xwe nede erna xwe, hêrsa xwe, ew palewanê ji hemî palewantir ew e. Bêje sebra herî spehî şîkayetnekirina ji xalê xwe ye. Tu ji xalê xwe şîkayet nekî, ev ha sebra ji hemî sebra spehîtir ew e, tu şîkayeta xalê xwe nekî. Yanî çi xwe pêşiya te Yanî heta ji te bê ji ser xwe defa bike û ji wê problemê, ji wê pêş pêş pirsgirîkê xwe vede, wê hel bike, lê belê şîkayetê ji xwe xwe neke. Bêje cîhada yanî mucadela herî qeştir. Cîhada nefsê ye. Mû bi nefsa xwe re yanî ew tiştên keyfa ma jê re bê û keyfa ma jê re bê dilê ma biçitê veca neqenc mû mucadelê bi nefsa xwe re ke û nehêle keve tiştê deverê neqenc de ev cîhada hemiya exlaqir ev e. Bêje xeyrul umûrî ewsatuha. Xeyrul umûrî ewsatuha. Xêrtirê tişta ya navçî ye. Yanî ne îfrat ne tefrît. Ne li wî alê de zêdeçayîn ne li vî alê de zêdeçayîn yanî rêzka navçî. Yanî bêje xeyrul umûrî ewsatuha. Xêrtirê tişta ya navçî ye, ya wesat e, ne navçî ye. Belê. Bêje iştexaliya herî baştir yani yani efdalul kelam ma qelle we delle. İştexaliya herî efdaltir, herî çêtir ya kurt û veca mana xwe tam îfade dike. Merama xwe, meqseda xwe, armanca xwe tam îfade dike veca welê kurt. Mûş meqseda xwe welê kurt û rastûrê îfade dike. Qençtirê, baştirê kelama û ştexaliya peyva ma qelle we delle. Yanî hindik lê belê merama ma sehî îfade dike. Ştexaliya herî baş ev e. Yanî welê mû zêde dirêj neke. Bêje Belê. Bêje ew tişta ku te dixwî hingivî jî be heta dîwahiya wê nexwe. Zêde jê nexwe. Yanî tişta holî jî wer ye. Yanî emelê tişt ku kiryarê te dikî welew ku weke hingivî jî şîrîn be yanî heta dîwahiyê neke. Kêlîkê pêde tê re kêlîkê bihêle tê re yanî tam yanî heta dîwahiyê wê neke. Çima muhtemel e Tu pîlo zêde biçî. Kêfa te jê re bibe tu zêde biçî yanî wê wê neke. Belê dije egnel xenî yanî dije dewlemendê dewlemendtirê dewlemenda ew ê ku qenaetê ya destê xwe tîne destê xwe de tîne. Ew tişta ku destê wî de qenaeta wî tî de ev dewlemendê ji hemî kesê dewlemendtir e. Dewlemendê ji hemiya dewlemendtir ew e ku ew ê ku îktîfa dike ya destê xwe de. Yanî qenaetê wê dike ew tişta ku destê wî de. Yanî ku çi xwedî îmkanê wî hebe qenaetê wê dike. Bêje ewil deva xwe girê bide piştî kê tewekul bike. Yanî îeqelha we tewekul. Ewil deva xwe girê bide, tedbîra xwe bistîne, piştî kê tewekula xwe berde ser Xwedê, piştî kê tewekul bike. Tu dibêje deva xwe serbest berde, deva xwe girê nadî, dibêje min tewekul kiriye. Ha ew deveyê çi dike? Yê biçe dibe rizqê guriya heywanên wehşî. Bêje, heger te tu bizewicî, ji çavê xwe bêhtir î'tibarê bide guhê xwe. Yanî derheqê ewa ku tu pê re bizewicî de, derheqê ku gerçi bi çav kur be, derheqê wê de te yanî derheqê wê de ji çavê xwe zêdetir î'tibara î'tibarê guhê xwe dike. Yanî ku heqê wê de çi bibêje, ku çawa bipeyive. Yanî guhê xwe bidê û hem iştexalîya insana hem iştexalîyê wî adayê xwe yanî guh ji çavê xwe çi bû çavê mo spehîtahiyê nebe. Yanî xwe bikî spehîtahiya zahirî ne gelek muhîm e. Dibe yanî ku esaleta wê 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 insanê û peyivê wî çawa in, her derheqê wî de çi dibêjin, ji çavê xwe bêhtir guhê xwe bide guhê xwe, î'tibarê guhê xwe bike. Belê. Bêje, ew ilmê bê emel weke ewrê bê baran e. Yanî ew ilmê mo hebe, bêje mo emel pê neke. Mo biya ilmê xwe neke. Bê ilmê xwe neçe, ev weke çi ev ilim? Weke ewrê bê baran e. Ewr heye, lê belê baranê naborîne, rehmetê naborîne. Weke wê ye. Dibêje ew kurko, kurk yanî qop, kurko yanî ser hêkê xwe nasekine, bi timî digerî ew çîçika dernayê xwe. Dibê mo ser pişê xwe bi sipehê bisekine û sebir bike heta mo netîca dest xwe bêxe. Mo tiştên feydedar, sûdar dest xwe bêxe. Ew kurka, ew nîşka vî kurk bija ser hêkê xwe nasekine. Bi tenê digere ew nikare çîçka derîne. Divê Mûsa îşê xwe sipahî bisekine sebatê bike heta mikaribe netîceyê baş dest xwe bixe. Bêje xefa te mehkûmê te ye. Di emrê te de. Wextê ku te eşkere kiriye tu bî mehkûmê wê. Tevaliya te mehkûmê te ye, bin emrê te de. Wextê ku te te wî peyivî, te xefa xwe got, ew êdî tu bî mehkûmê wê. Yanî xefa te hêsîrê te ye, mehkûmê te ye. Wextê ku te got, te eşkere kir, tu bî mehkûmê wê. Bêje ew tişta ku çav nebîne qelb, dil hewesê hewesa wê nake. Wextê ku tişta ku çav nebîne dil hewesa wê nake. Yanî meyla wê nake. Tiştê wî em bijî qazdê mihebetê, qazdê eşq û mihebetê çav e. Yanî tişta çav nedîtî dil jî meyla wê nake. Bêje Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe leh. Ew kesê ku ji gunehê xwe vegerayî, poşman bûyî, gunehê xwe vegerayî, her wekî ew guneh nekirî. Et-taibu minez-zenbi hedîsa Pêxember e jî, bêje ew ê ku gunehê xwe tobe kirî, her wekî ew guneh nekirî. Belê, bêje El-heqqu murr, tişta rast tehl e, rastî tehl e. El-heqqu murr, tişta rast, heqî ew tehl e. Yanî kêfa însan jê re nayê. Bêje En-nasu ala sulûki mulûkihim, En-nasu ala sulûki mulûkihim, bêje însan ser rêçka hukimdarê xwe ne. Ku reîsê ma, hukimdarê ma ser çi rêçkê be, mo jî ser rêçka wî ye. Yanî en-nasu ala sulûkî mulûkihim, divê hukimdarê ma qenc be, heta mo jî qenc be. Yanî en-nasu ala sulûkî mulûkihim. Bêje, bêje seyyidul qewmî xadîmuhum. Seyyidul qewmî xadîmuhum, bêje efendiyê cemaetkê ew ê ku xizmeta we dike. Yanî xizmetkarê cemaetê reîsê wê cemaetê ye, efendiyê wê cemaetê ye. Yanî xizmetkar efendî ye. Xizmetkar reîsê qewmekê, efendiyê wê qewmê ye. Belê. Bêje zîndan nav baxçekê de jî be, nav baxçekê de jî be dîsa zîndan e. Yanî zîndan çi bi bira ew be dîsa zîndan e. Me heş ku bije çi bije bilbil êxistine rika qefesa zêrîn de gote ax welat ax welat. Yanî te bilbilî bixî qefesa zêrîn de dê dîsa bije dê dîsa bihiya welatê xwe azadiya xwe welatê xwe bike. Belê bije zîndan nav boxçe gula de jî be zîndan zîndan e. Belê bije heram ji helalî şîrîntir e. Tişta heram, tişta qedexe ji tişta serbest, ji tişta helal şîrîntir e. Helal tehl e. Tişta heram şîrîntir e. Dilê nefsa ma bêtir tişta heram. Belê dibêje Kullu benî ademin xetaûn Çiqo benî adem hebe, çiqo benî beşer hebe, çiqo mirov hebe hemî xeta xetaker e, hemî muhtemel e xeta bike. Kullu benî ademin xetaûn we xeyrul xetaîne ettewabûn Vêca qençtirê xetakeran jî ew e ku tobe dikin, poşman dibin ji gunhê xwe, ji xetaya xwe. Bêje, Belê, li kullî cewadin kebwe we li kullî sarimin nebwe we li kullî alimin hefwe. Bêje çiqo hespê rehwal be muhtemel e lingê wî careke bişamate. Çiqo şîrê tûj be muhtemel e deribê nekaribe bibere. Car heye boşê jî biçe. Ew şîrê tîj. Û çiqa alim hebe, alimê hebe muhtemele xetakê bike. Hine alimê bê xeta û hestê bê şamitandin û şîrê bê nebirîn nîne. Hine muhtemele şîr carekê nebire, şîrê tîj û muhtemele. Hespê rehwal carekê bişamite, hilqetane, lingê wî hilqetane û alim lazim e carekê, muhtemel e carekê şaş bibe. Yanî alimê bê xeta, şîrê bê nebirîn û hespê rehwal bê şemitandin nîne. Belê. Belê. Bêje her ji bo her şevekê re şevekê re sibehek heye. Her şevekê sibeheke xwe heye. Yanî şeva bê sibeh nîne. Çiqas tengî jî serê ma tengê de jî be, xwelê ma tengî jî be weke şevê tarî jî li ma bê dîsa her sibeheke we heye. Belê, bêje herû biçîne do te re do te herû bicebînî. Yanî herû tiştekî biçîne di qala zemanê ayende de, zemanê bê de herû dikabî biçinî, dikabî bicebînî. Belê, bêje me bîravêjî, bîravêjtin di yekê de hînkirin, piştî tê bê hîn bî tîra ewil Obet me, obeta me, min yekê, me yekê elima hînî tîr avêjtinê kir, min ê wextê ku tîra mahir bî û tîr avêjtin ji xwe re girt, tîra ewil obet me hînî were mesela min û tiştê vê kêm dizanîn hûn eve vêca zerarê didim û carna. Belê, bêje her qencî sedeqe ye. Çi qotişt û qencî sedeqe ye. Yanî xîr e ji me re, çi qotişt û qencî be. Bêje çi qo sayê bireyî tu bisekinî, tu nakî dîvaya rêya xwe, tu nakî qunaxa xwe. Yanî çi qo sa bireyî, sayê bireyî, yanî Birayî se bira birayî te tu li wê der sekinî tu nakî qonaxa xwe. Beza min guhê xwe yanî rê hedefa xwe de rê ve biçe min guhê xwe nede piştevaniya her kesê. Weke însan dibêje setreyî karwan dibûre. Setreyî karwan rêya xwe dewam dike. Tu guhê xwe bidî her yanî reyîna her sekê tê tu nakî qonaxa xwe. Ew rêya te xilas nabe. Bêje her sa deriyê mala xwe de direyî. Her sa deriyê mala xwe de direyî. Yanî her kes ev avayê mala xwe ye, manayê ev e. Bêje goştê her çûkê, goştê her teyrikê nayê xwarin. Goştê her teyrikê nayê xwarin. Yanî her kes ne zelamê bi tehdariyê zomê dikê. Goştê her teyrikê, teyrikê nayê xwarin. Belê. Bêje kullu cedîdin lezîz. Kullu cedîdin letîf. Çi ku tişta nû be ew spehiye û ew lezzet e. Tişta bije teke ku me dibije şerbi nû e av cemidiye. Şerbik nû e av cemidiye. Bêje inne ma'al usri yusra. Yanî ev ayeta Quranê ye. Bêje digel her tişta zehmet firehîkî heye. Digel her zehmetîkê firehîkî heye. Belê. Bêje wextê ku te tiştek neqeş dî destê xwe bemane ewê. Heger te nekarî destê xwe bî mane ewê, devê xwe be mane ewê. Heger te nekarî tu devê xwe jî wê defa bikî, wê neqencê ji holê rakî, qelbê xwe buxzê lî bike, nerazî nerazî be ku wê neqencê. Ev jî hedîsa Pêxemberê Xwedê dibêje, Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedih. Heçî ji hewe munker tiştê neqenc dît, bila bi destê xwe wê biguhere, wê islah bike, wê biguhere, bimane wê. Fe in lem yestati eger nekabe, bila bi ezmanê xwe şîreta û an jî şikayetê bike bo yên mesûla ve û Yan jî eger vê jî nekabe bike, bila bi dilê xwe bi xezebê yanî jê bienire û di qena bi bimane ewê werî berê. Xwişk û birayê me bila vê de bisekine heta dersek ya me bide bimîne xêr û xweşiyê de.